Gelek rûydanên giring di sala 2022 ê de qewimîn û wana karîgerî li ser jiyana xelkê hebûye. Eyûb Demîr li Enkerê û Xecîcan Farqîn li Amedê her du peyamberên me niha rastixwe bi me re ne ji bo em pêdaçûnek yan awirekê bi wan rûydana bikin û bizanin ka çendê wan karîgerî hebûye. Dem baş Eyûb li berî her tiştî ez ji cem te dest pê dikim. Serê sala we pîroz be û ew Rûdanên hind giring ên ku li Tirkiyeyê qewimîn kî ji wan e li bîra me tê û bizanîn ka yanî karîgeriya wê gelkî hebûye li ser xelkê. Dexîl ema serî de bêjim herî zêde li ser xelkê Tirkiyê sala 2022 yan de aboriya Tirkiyê derkete pêş. Dikarim bêjim ku zem li ser zema hatin rastî aborî hima hima tevahiya Tirkiyê xiste bin bandora xwe. Wisa diyar e ku 2023 an de jî wê berdewam bike. Xeyrî viya jî li Tirkiyê tedî hin karasetên mezin çêbûn. Ji vana yek li bajarê Bartinê navça Amastrayê de teqîneka girizû çêbû yanê ocaxê madenê de çêbû. 42 kesî jiyana xwe ji dest da. Hê ev karaseta hanê li ser Tirkiyê bandora xwe winda nekiriye. Wisa diyar e ku wê hinekê jî berdewam bike sala 2023 an de. Di aliyê din de jî teqîna Stenbolê dikarim bêjim ku li ser tevahiya Tirkiyê bandorek veda. Yanî ev teqîn rastî li kolanê Îstîklalê li bajarê Stenbolê ciyê herî ku mirov qet tê diçe îzdihama herî mezin da teqîn çêbû û şeş kesî jiyana xwe li vê derê ji dest da. Xeyrî viya di warê hiqûqî de rastî dîsa di nûçeyên we de jî derbas bû di wê derê de jî yanî di warê hiqûqî de gelek tiştên nebaş derketin pêş yanî hin operasyon li ser kesan çêbû li ser rojnamevana çêbû li ser ewan çêbû ji bo wî jî hê jî viya bandora xwe li ser Tirkiyê berdewam dike. Di sala 2022 de tişteke tiştekî taybet jî rastî li ser çapemeniyê bû yanî zagona dezenformasyonê li Tirkiyê derket li parlamentoyê ev zagon tevahî Yanî medya civakî xiste bin kontrola desthilatiyê. Li piştî viya jî ji xwe li ser gelek rojnamevana xwe hîs kir. Ana gelek rojnamevan di nav xepseyekê de ne an jî nav fikaran de ne. Ev zagon bivê nevê li ser Tirkiyê xwe diyar kir. Di hêla din de jî rastî li ser HDP'ê dîsa hin tiştê ku derketin pêş em dikarin bêjin hene. Baş e Eyûb spas ez ê pisyarê ji Xecîcanê bikim ku rûdanên girêdayî herêmên Kurdan. Xecîcan dem baş û serê sala te ya nû pîroz be min dixwest ez ji te bipirsim ew rûdanên ku giring bûn li sala 2022 ê li Tirkiyê qewimîn û bi taybet jî karîgeriya wan li ser jiyana xelkê li herêmên Kurdan hebû. Çi rûdan bûn û eger tu awirekê Pêk ve em awirekê bi wan rûdana bidin. Belê dem baş Dexîl, sersala te jî pîroz be li te û li hemî temaşevan û xebatkarên Dengê Amerîkayê. Belê tiştê ku Eyûb behs kir helbet vana ê giştî ne lê bi rastî jî evan tiştê ku wî behs kir hemî bandora xwe li ser bajarê Kurdan, ser siyaseta Kurdan, ser jiyana Kurdan jî kir. Ji ber ku dema behsa mijara krîza aboriyê dikin, bajarê Kurdan, herêmê Kurdan di aliyê aboriyê de em dikarin bêjin bajarên herî xizan in. Ji ber wê sedemê yanî tiştekî ku li Îstanbulê, Îzmîrê giraniya xwe dabe hîskirin sê cara em dikarin bêjin ku li ser malbatekî Kurd jî ewqas ewqas derece bandora xwe çêkir. Lê Ne tenê di warê aboriyê de, di alî siyasetê de, di aliyê azadiya ramanê de jî bi rastî jî em dikarin bijîn ku zextekî pir giran çêbûye. Ew pakêta ku Eyûp destnîşan kir a ku bazinê dora azadiya rojnamevanan asteng kiriye, ev ya sê çar salên dawî ji xwe ji bo wî welatiyên Tirkiyê bi xwe jî heye. Ji ber ku wekî rojnamevan dema ku em diçin li meydanê bi xelqê re em dixwazin danûsendinê bikin, nêrînê wan li ser geşedanan Bistînin, mixabin her carê tiştê ku ji me re dibêjin em nikarin bi we re biaxivin ji ber ku ew daxuyaniyê me dikare bibe cezakirina me ya ji salekî zêdetir. Lê wekî dî lêgerînên edaletê gelek in. Belê. Helbete ew teqîna Stenbolê karîgeriya wê gelkî gelkî mezin bû bi taybet jî li herêmên Kurdan û çawa ku siyaseta Tirkiyê diyar bi hember Sûriye. Ma ne rast e? Rast e, eynî wisa ye ji ber ku tu dizanî ji par zivistanê vir de operasyon heye hem ser Bakurê Iraqê hem li Bakurê Sûriyeyê. Ji meha Sebatê vir de hemî çalakiyên ku li dijî van operasyonan tê çêkirin hatin qedexekirin. Yekser ên HDP'ê û bi vê ve girêdayî gelek operasyon çêbûn ser HDP'ê ser çalakvanan wekî di xelqê sade jî dema ku xweste ku li dijî van operasyonan dengê xwe bilind bikin dîsa rastê girtin û lêdanê bûn. Tu dizanî komelê mafê mirovan raporê xwe sale salane eşkere dikin ku di der de jî tînin ziman dibêjin dema ku xwepêşandan an jî dema daxuyaniyekî de Xelk hatine ba hevdu rastê tundiya polêsan hatine ji hezarî du hezarî zêdetir serdanên komelên mafê mirova bûne ku xwestine evan polêsan giliya bikin. Yanî em dikarin bêjin ku bi rastî jî îsal yanî ber ku em bi prosa hilbijartinê da jî diçin zextekî gelek giran heye li ser yanî fişarekî mezin çêbûye li ser raya giştî jî li herêmê taybet. Xecîcan tu zanî îro rojek taybet e yekem roja sala nû ye ez ê deqîqeyekê bidim te eger te peyamek hebe li vê Rojê tu bêjî. Tiştekî taybetî te be, hîviyek be ji bo ji bo kar yan her tiştî hebe fermû. Helbet yanî tu dizanî ku RSF Rêxistina Navneteya Rojnamevanan rapora xwe ya salê eşkere kiribû gotiye ku Tirkiye welatê sêyemîn e ji bo rojnamevanan welatekî herî bi xeter e lê em hêvî dikin hem li cîhanê hem jî li Tirkiyê li Kurdistanê Yanî ew geşa azadiyê zêdetir be û xweşiyê, aramiyê, aştiyê ji bo me hemî kesan, ji bo Kurda û hemî cîhanê re bêje. Ez ji ana ve dîsa sersala we hemiya pîroz dikim. Spas ji te re. Eyûb, te çi peyam heye li vê roja taybet? Em ê deqîqekê bidin te. Te azadî çi dibêjî bêje. Belê, Dexîl rastî li Tirkiyê jiyankirin ewqas asan nîne wek Xedîce Xan jî diyar kir mirov gava tiştekê bibê lazim e piştî wî hesab bike. Sala 2023an ez hêvî dikim ku ji bo Kurdan bibe saleka aştiyê, yekitiyê, ji bo ku pêwîstiya Kurdan rastî heye. Heke mesela Kurd li Tirkiyê çareser nebe Tirkiye jî pêş nakeve, serî nakeve. Jixwe êdî dikarim bêjim ku hemû rayedarên Tirkiyê jî biya fêr bûne. Hêvî dikim sala 2023an ji bo Kurdan bibe saleka azadiyê. Eyûb Demîr peyamnêrê Dengê Me li Enqerê û Xecîcan Farqîn li Amedê. Gelkê spas û careke dî sala we ya nû pîroz be.